Ah, بله. سلااو و پلتفرم نوبهاره و شبور کامدا امل سر ترجمه رساله نوره دیگل ملای ابراهیم سیدای ملای ابراهیم می باخن بری ناساندنا سیدا و دسپی کامجاره دویم بزانن ev mijar di rastî de parçeyekî mijarekî girîngtir e. Ew jî tevî ku Kurd hezar salê zêdetir e bûne Müslüman. Lê çavkaniyên wanên dînî bi Kurdî gelek xelsin, zayîfin. Em ê li ser vê mijarê biaxivin. Girîngiya tercümeyên Risaleyê Nûrê em ê li ser biaxivin û ev tercümeyên ku Seyda bi xwe kirine û hinek kesên din kirine em ê li ser wan biaxivin. Seyda destpêkê de tu xêr hatî bernameyê. Îca em ji pirçemaya yekem em dest pê bikin Seyda. Ez nizanim tabii hezar û ji vir sed û bîst sal berê belkî zêdetir jî Mela Mahmûdê Bazidî di adat û rusûmetnameya xwe ekradiyê de dibêje Kurd nameyên xwe bi Farsî dinivîsînin. Îca helbestvanekî me din heye bi navê Hacî Qadirê Koyî dema behsa mezinên Kurda dike rexneyek li wan dike. Yani dibêje ev Kurd tevî ku ew xwast mirovên mezin ji wan derketine lê kitêb û defter û tarîx û kaxez bi Kurdî ger binûsraye zibanî kî binivîsane? Yani dibêje bi kitêban, defteran, tarîxan, kaxezan eger bi zimanê xwe binivîsan da mala û şêx û mîr û padîşaman heta mehşer dema nav û nîşanê. Lê mixabin em dibînin ev melayên me nenivîsandine. Tiştê ku ji wan hatiye xwestin nenivîsandine. Ji ber çi ye tu jî ji wê kultura medreseyê tê eviya wek kêmasiyek ders keve pêşberê me û gelek jara tê rexnekirin jî. Çima mezinên me, alimên me bi Kurdî nenivîsîne? Ez bi navê Xweda dest pê dikim. Selam û hurmet ji we re înşallah. û ev yani programa we jî înşallah Xweda mübarek bike tiştekî xweş û qencek ez dibînim. Kurd yani roya ku mesela İslamê qebûl kirine heta niha bi serê xwe nîm bûne, bi serê xwe nîm bûne. Yani di alî siyasetê de, di alî aboriyê de ji wan re yani îstiqlalekî tune bûye. Gerçi mîrê wan hebûne, axa û begê wan hebûne, wekî mesela di Bilga da, di herêma da yani özel îdarê wan hebûne fakat ji ew derbas nekirine. Yani ji bedewîtiyê derbasî medeniyetê nebûne esas Kurda. Xwendin di nav wan de gelek hindik bûye. Hişta bêjim mektebê fermî tune bûne. Medresa xelkê ji xwe çêkiriye. Hişta bêjim seydaya girtine. Nanê feqiya xelkê daye. Miaşê seydaya xelkê daye. Yani maaş em jara dibêjin jî ne maaş bûye. Yani xelkê bi zekat û fitr û sedexê xwe îdara seydayê xwe kiriye. Wexta ku mesela eğitimekî, perwerdekî nekeve fermiyetê yani fermî ne damezrandin însanê ku ji wan medresan derên li gora fermandarê wê zamanê yani kanûn û nîzamê wan çawa hakim li wê gorê ketine nav tevgera yani esas. Yek jî mesela xwendin di nava vî milletî de gelek kêm bûye. Yani insana xwendiye, insanê ku xwendine mesela bûne alim, bûne şeyx, bûne seyda fakat ev xwendin di aile wan de maye. Derbasî nava xelkê nebîye ha. Wexta mesela bi zimanê xwe binivîsandana
خندوانا نردی یعنی مشتری تنبون تا سیدای خانی بخوشی دوی اگر مشتری نهویا جوی زمان مرة دوی منوی ببرا اعلاکی بلند يعني جرى خدمات بكرة فقط سيدا خاني بخوشي مشتري نبيه كموي هواي مثلا شيء كتابي خطا لوي قاري بزمان مثلا پرونده چبيه بوي زماني نفساندنه دنابا علماء يعني مسلمان دا يعني عالمي كردا جيكي پر گرين گرتنه يعني دنابا واندا اوه کجدین را خدمت کنه زمان عربی را اشتاب بیشم جپر وردا وی زمانی را گلک اثر گلک عالم مزن گلک شیخ الاسلام گلک مثلا انسان برومت جوان درکتنه فقط دناوا اوه دا دناوا نظام و düzena idare da yani mazın buna ha. Seyda min ez gotan teşekkür bibirim. Li tiştekî bêjim. Yani rast e ew tişta tu dibêjî patronaja çawa edebiyatê heye ya zanistê heye. Yani eger wekî ku Seydayê Xanî digot yani ger ku hebûya me jî xwedanek ew mesela xwedan û dezgeh û xwedîtiyê rast e lê hin dema desthilatên sînordarên Kurda hebûne û dem bi dem bêjim kesên wekî Melayê Cizîrî derketine, Xanî derketine edebiyatê bi Kurdî nivîsîne 400-500 sal berê lê gelo berhemên dînî çi ez bibêjim mealên Qur'ana pîroz bin çi hedîsên Cenab-ı Pêxember bin çi jî kitêbên dînî bin nekirine Kurdî tevî ku em zanin tu bixwe ji derçûyê medreseyên Kurdî li wir kitêbên Erebî Kurdî hatine ravekirin lê gelo çima nehatiye bîra melayekî me wan tiştan bike Kurdî binivîsîne jî yani muhatabê wa xwendekarên wan Kurd bûne û Erebî destpêkê de nezanîne çawa ku Seydayê Xanî wê kêmasiyê dîtiye nûbihara biçûkan nivîsiye bi mebesta fêrkirina gelo divir da ev îtiqada dîniya Kurdan tesîrê li ser vê yekê kiriye ku heta demek jî ez bibêjim Erebî wek zimanekî pîroz dahat dîtin heta alfabeya Erebî jî pîroz dahat dîtin ev têgihîştina çewt dibe ku tesîrê li ser vê yekê kiribe ew yani pir tesîr kiriye şkol serî li ser wî hawayê pir tesîra wî pir bûye fakat yani ulemayê Kurda şart û mercê jiyana wan jî pir nedijî dabiye yani mesela êko ketine dairê fermî mesela ewana ji xwe bi wan re ew kirine bi wan re jiyan kirine dibinê ewa wan de wexta mesela berî metbeeyê de wexta kitêb bi desta dihatin nivîsandin kitêbê mesela ku hatine nivîsandin pirê wan belkî hinkî ulemayê yani pîroz pir kitêbê xwe jî nivîsandine feqet tev hûn dabûne yani ji nava me ew kirine hatine qedexe kirin xelkê mesela şewtan diye avêtine bîra işte bikirine binê erdê ew keviye li ser wan yani giranî hebiye li ser wan ha însanekî ku wî hawa ew tişta ku hûn dibêjin belkî hinek xebatên Kurdî hebûne lê negîştine roja îro me welatê me ên şewye tevlîhevî û qedexeyên ev sed sala dawî ew jî tesîrê lê kiriye lê min dû mînak da yani hem Mela Mehmûdê Bazîdî û hem jî Hacî Qadirê Koyî wan bi xwe wê kêmasiyê dîtine yani ji vir 120 sal 5 sal berê yani diyar e ev wek kêmasiyek di nav medreseyên me de di nav civata me de heye ew hişmendiya zimanê Kurdî çê nebûye yan jî zayıf çêbûye belê aynî wisan e fakat ew ke piştî ku metbea mesela dertê kitêbê ku mesela bahtan nivîsandin û gene bahtana tebehkirin gene îzin yani ji xilafetê bahta standin heta neçûne wê derê li wê mesela lê nenhêrtana lêkolîn nekirana ev ya mijara wî çi ye behsa çi dike û mesela
ناتا تصدیق کردن شونه نهاتن طبع کردن ها کتیمنی حتی تی بیرا مجی مثلا دیوان مرای جزاری اشتام مموزین سیده خانی امجی گیشنی تر دست نویس بون یعنی مطلعه بی پاشه 1950 پشتی الیه واندم هاتنا طبع کردن وان کتابا دست نویس بو فقط لبا خلقی جی هبو yani kitabı var. راست معلومه hatına matbaayı 152 salina göre lebere ve prani daha istinsah kirin daha nevisin yani divana malay hayatiye desteme memuzici hayatiye desteme nu baharci yedineşi yani ez mebes tamın eve vak desnivisi bir zede ne hatiye nevisin yani bunu vak bu şart jiyana wan ev biye şart jiyana wan nemsa'ad biye juya wayra yani mesela bedevi bune gundara mazın bune hayvanş hayata civaki tenebiye van medrese ku mesela mazın alim şey rabune şey evci derse hinki aile da biye mesela van seydaya dani van khodi dikirin fakiyaji mesela gundiya tayin dava yani biseri hun ne fikrine ha tebira min mesela de medrese da evare inya seydaya fakir tevz da hevu de şu mala şeyhe ki yani ne şuna ziyareta ve ne kadar hafta jareki ev merv ve gondin kar malati bikra yani sistemeki hebu yani olsa yani veşari bu artık yani açık değil bu fakat veşari bu dibine ve veşartın edacı kesin kar bu muhalefet bikra باشه مالا ساوا ایجامش دیرو کپچک بین دیرو کا نزیک سردما فرصت بده زمان کو جیابون و سردم دسپیک کی نوبن جبو همو ملتن مسلمان جبو روجلات ناوی جبو دنیای جی 100 سالا 19 دا دما کو پیشنگین کردان پی حسیان اف چاپخانه هاتن و کووار و روجنامه درکتن ناسنامه نو درکتن ناسنامه نتوی درکتن em dibînin giringiya nivîsîna Kurdî û di heman demê de giringiya dîn ji aliyê pêşengên çanda Kurdî ve baş hatine dîtin. Bo nimûne em li Rojnameya Kurdistanê mêze dikin Mixtat Mithat Bedirxan û Abdurrahman Bedirxan dema bang Kurda dikin em dibînin di serî de bang li mela û şêxê Kurda dikin. Çünkü divê serdemê de xwendayên civatê piranî ewin û ew fikrên modernên ku ji Rojava wergirtine ji Ewropayê wergirtine û dixwazin miletê xwe di çarçobeya wê serdemê de pêş bixin di kirasekî dînî de dixwazin pêşkeş kirin. Yani kesên Rojnameya Kurdistanê xwendine hema bibêje her nivîsekî civakî, îçtimaî û siyasî de em dibînin Mixtat Mithat Bedirxan û Abdurrahman Bedirxan xwe spartine ayetên pîroz, xwe spartine hedîsê Cenab-ı Peyxember. Ev jî bi min nîşande yani sosyolojiya Kurdan nîşande ku Kurd miletekî dîndarin tesîra dîn li ser hiş û mejiya wan gelek sêde xwestine evan pêş ketinên dünyayê di nav zerfekî, di nav kirasekî dînî de bidine Kurdan ta ku Kurd jî wan gerîb nebînin, biyanî nebînin û qebûl bikin. Em dibînin ev tiş di kitêbên Bediüzzaman da jî heye. Wexta ew jî çünkü yek ji wan ronakbîrên alimên serekeyên wê serdemê ye ku dixwaze Kurdan li gor pêşketinên wê serdemê Kurd jî ciyê xwe bigirin. Ka divê mijarê de Bediüzzaman çi gotiye û tu vê ji me re pişekî xulase bikî û paş em ê derbasê mijarên din bibin. Ustad Bediüzzaman rahma Xuda lê be di serê Ennutux kitâbiya xwe da yani vî qoniyê ku tu dibêjî pir xweş îzah kiriye. Divê ev mesela guhartina ku di serê asra bîstî de çê dibe di nava milleta da di dünyayê da yani esas
ev guhartına küçe dibe o mesela şekli nu dertin hole mesela nava insana da üstad pır ümidli haber daye o havali vişi yani ek pera dvi hava yani ana tenavi wango mesela gişt giyiş ne hevudini üstad beni o zaman değil İstanbul'da da yani Kovara'da evdin nefsine نویس دنویسینه دنویسی خدا دبیجه دبی کرد پر yani نخوندینه دبی 40,000 مثلا حمال İstanbul ناوان da دحبی کو غزته بقوین انتنه وی شاخه yani جبروی قاسی yani خو bu hareketi nuva giredane gotine belki avane hane mesela zulmü istibdali rahatkın hürriyetu adaletu mesela vekaviye vaytinin dinama van yani programı van da avan milleti beyhadi evi gelek fayda bibinin evci beşleri tamamı van tişta bu ne yani esas giş bu ne o gişi yani jisel keftine ve pır ümidli bu ne hevidar bu ne ko evi hareketa hane evi fayda ki mazım de van milleti bindest fakat tişte ku tahmin dikirin tişte ku hevi dikirin ne çûseri ne jibok ne çûseri ustad beni o zaman jwi havai ediz zaviri gola em hizmeta imanı bikin van milleti ku mesela biser ketine eğer dini fahm bikin imanı usula zanibin او يعني براي خوي مظلوم براي خوي بنده ظلم متعديه لكن يعني خدمتها دين را استاد مثلا اجا تمايل كر يعني بري خدا خدمتها دين خدمتها ايماني جبوك فان ملتي جدين دور كتنا ويا مثلا كتنا هيك ريشاش وان بزفر سر حقو د اسلام و باوری و ایمان دا دیسا وان بکه یک اوجی مثلا د زمان خدا جبو و خدمت خو گلک ازیت و تعدیق شان دیته yani önce de zaman ما بس تمن أكفن يعني مقول يعني جروجنامة كردستان حتى زبيجم هالبسوان كردو جلك كسندن دخستن أو علم بوزيتيفين أوروباي و ilmen dini dina wanda levhatinek çepkin. Ku ev nakoki ez bibêjim heta roja îro bûye beşekî pir girîng sed sal civata me derdê vê kişand. Yani ji aliyek ve dînê xwe girt ji pêşketinên nû mehrûma, ji aliyek ve jî pêşketinên nû çanda modern girt vê canê ji civata xwe dûr ket. Biyanî bû. Yani dina ya Kurdî da problemekî pir mezin e em dibînin ev pêşengên serê sed sala bîstî bediûzeman jî têda û gelek kesên din xwestine levhatinê navbera çanda dînî û çanda modern da. Loma mesela em di projeya wî ya medreseya Zehrayê da em dibînin dibêje divê xwendekar du bask be. Baskekî wî ilmên dînî be, baskekî wî ilmên modern pozitif be. Yani divê mektebiyên wekî min, medreseyên wekî te, yan jî sofiyên dergah û xanexayan divê evana pencereyek, deriyek ji hev re vekin, marîfeta wan derbasî hevûdû bibe. Ji ber vê mesela gel ku navaroka müfredata wê zanîngeha ku dixwest vê bike modern bûn jî heta radek, navê wî medrese danî ji bo ku Kurd garibî nekişînin, jê dûr nekevin. Jê nedin alî rast e. Erê, meqseda min ew bûn, yani eviya wek qadekî ji bo civat pêş bikeve. Yani em bibêjin çend kes ji me çi qas pêş bikevin jî wexta em civata xwe bi hev re em pêş nekevin, ew nayê wê mane ku me xwe xilas kiriye. Min di wê çarçoveyê de pirsî seyde. Zanim ser vê divê çarçoveyê de gotinekî hebe ya ne? Yani gotina min eve yani milletê me yani hê negihîştiye
ne geçti asla yani bir tişte kutu beji ha. Yani sat sal beri çiviye anacı aynı ya. Degiş neviye. Beri mesela medgu ne khondine cahilen, eşrabim siyasetin nizamen, eşrab hayata dünyayı fazla ziyade fahm nakin. Ana diğer khondine öğretmenin, eşrabim, doktorun, mühendisin, profesörün fakat Revşa Kurda yani sat sal beri çiviye anacı aynı ya. Dinavan da ittifaku yekbunu serketin yani ne gaye ve maksada esasa. İca ser em Bu kadar beser kerem ke botnak tamam ki ez mücare bugari. bu yani ko insan ali tevgeri xuda biser keme gene avli yekbune xuçeke yani esas milleteki ne ve yek bedel ki van naçe. Net ali dünyayda net ali dinde yani perişan. Öyle na mücara me Kurdi kirina berhemen bedi zaman Said Kurdi yani mala Said Böyle. meşhur Said Nursi İca ef Kurdi kirina berheman bimin jdu Böyle. ali ve giringin. Böyle. Aliyek ji bo xurtkirina zimanê Kurdî ku yek Böyle. ji pêkhateyên giringên nasnameya me ye. Yani wexta milletێk bi piranî ji ziman tê cuda kirin, ziman û çand bi Böyle. heve girê. Îca em dibînin yek ji vejînerên çand û zimana Kurdî her du birayên Celadet Bedirxan û Kamran Bedirxan in. Ev her du Böyle. cawamêr aliyê ziman ve û hem ji aliyê gelek qadên din ve yani ji bo tu ziman xurt bikî zimanê Kurdî pêş ve bibî tenê jêra rêziman jêra alfabe ez bibêjim jêra rastnivîsîn têrê nake. Divê ew ziman Böyle. hemû qadên jiyanê de bê bikaranîn. Di Böyle edebiyatê aynı de, aboriyê de, di dîn de ewan her du cawamêran bi min vê kemasiyê dîtine û Kamran Bedirxan ez bawer dikim hûn jî jê agadarin. Böyle. Piştî Böyle. hinek hejmarên hawarê da hem tercümeya Kur'ana pîroz kiriye çend Böyle. sureyê wî pêşî ji Fatiheyê heta Sûreyê Nîsa bi Kurdiyekî pir xweşik kiriye. Paşê hinek Böyle. hedîsên Cenab-ı Peyxember kiriye Kurdî û tiştên îtîqadiyên sereke daye nasandin. Yani wan ronakbîrê me wê serdemê fêm kirine ji bo em zimanê xwe pêş ve bibin divê em hemû qadên jiyanê de Kurdî bikar bînin. Eger em tenê Kurdî ziman û edebiyat tenê bikin ew Kurdî sînordar bimîne. Yani ji bo bi niyeta pêşxistina zimanê Kurdî. Îca aliyekî din hûn ehlê medreseyê ne eger em xemxwarê baweriya xwe ya dînî bin jî nan ji bo dîn bigîje milletêk divê zimanê wan da bê pêşkeş kirin. Çawa Böyle. ziman wek ayetên xwe da ayetê da derbas bin ji her du aliyan jî giring e. Îca Böyle. em bê ser Risale-i Nurê, Risale-i Nur di nav berhemên dînî da yek ji wan berhemên serekeyê ku di nav gelek kesa da tê xwendin. Peyrewên Bediüzzaman hem di nav civata Tirka da hem di nav civata Kurda da heye. û mixabin ev berhem bi Kurdî tenê qasê ku em zanin gotarekî Bediüzzaman heye. Bi Erebî nivîsiye û bi Tirkî nivîsiye. Ew tişta ku Böyle. got guncaw nebûye ku bi Kurdî binivîsine. Herçend li ser îşaretül îcaza wî dibêje destpêkê de bi Kurdî nivîsiye paşê Erebî paşê bûye Tirkî. Îca Böyle. bir alî ve pêwîst e madem gelek peyrevên Bediüzzaman hene berhemê wî dixwînin ji vir 10-15 sal berê bixwe min 10 sal berê gotarek jî li ser vê nivîsî û me nav hevalê xwe Böyle. nêzik ev berhem nebin Kurdî. Kurdî kirina Risale-i Nur hûn giringiya wê çi da dibînin? Yani giringiya Kurditiya Risale-i Nur yani hizmeteki pırpiroze libame yani em bawerin. Çünkü İslam ve din ra yani ve hizmeti hatiye kirin. Üstad
رحمة خديلي بدبي يعني رسالة نور نه طريقته نه مشربه نه مسلكه يعني رسالة نور خدمة إيمانية خدمة إسلامية تمامي مسلمانة يعني هدفها أستاذ بديع الزمان هدفها يكون بقي تمامي مسلمانة في مسألة خدمة دين وخدمة إسلامي في ملتي مجي فرشكي جوان إنسان آيه دجي كده أستاذ تانية دبي في ملتي كشيخي وي وخواجي وي تم فريشانا أشتاب بيجم إن شاء الله دبي شروجه دا وي رسالة نور بقي همتا رسالة نور بقي وانجي يعني دوي دا قصد ترجمة رسالة نور تكف بالزمان في ملتي با اوي بقي وان اوي ديني خوي راست فهم بكن وهم الدنيا خو هم ديني خو استفادة بكن إن شاء الله çünkü din hem dini dünyaya hem dini ahirete yani mesela dindari ne kadar terka dünyayı ki o ne kadar terka ahirete ki gerek ahiret ve dünya bu benim vebram şopine evi düşünce ve fahmahaneci benim şey fahmt ki Kur'an'ı fahmt ki hadis-i peygamber fahmt ki o civan eseri ku alman nefsan diye Ali baveriyeler, Ali mesela hukuklar, Ali mesela yani hayata civaki da kanunu Kur'an'ı mesela ayet nesa istinbat करने जुमारा करने किताब दाने बर्दाश्त में दबे जियाना मेरके मुसलमान गले dinava ve çerçeve hane dabe yani hem dünya ko yani jbil neke hem ahirete ko jbil neke dinava خوف ricayda dinava karu amelu o mesela ibadetine gelen darbası insan ki mesela بالميجو طاعات لقونا باوريا إسلامي عقيدة وراس وطا تجارة خبك وطا مثلا ماموسيا خبك وطا يعني مهندسيا خبك شبكة أوان عملية الدنيا يجي شرط من عبادة يعني شرط من كار أساس إنسان يكون مثلا جبوفان يعني يورمي مثلا كو Üstad mesela dibe hadise Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye disari her asra kida sabsali kida dibe müceddit ki koda dişine insanlara o müceddit vazifayı çiye yani Kur'an'ı hadise lgora anlayışa ve asrı yorum tike yani yorum hakiki rahiye Üstad için beni o zaman rahma kodeli ve yani ayet ve hadis al-gora ve asla bisti yorum kiriye ve işte bejevan rahnev ve tenkide kuhatın eser yani bavariye veya ahkam edi habu bersiva van daye van ikna kiriye tişte ku gotiye ji dişerçeva ayet ve hadise de haber daye ji derneketiye yani merhaba duhaze yani her millet duhaze ve yorumhane ve asreda mesela bugün millet yavan herkes şab koyne fahm ke ka hizmeta merv da ali din u bavariye da ali dünyada mesela çerçeve viçiye usul viçiye çava merv hizmet ke hem evde Müslüman ki baş hem de dünyada evde insan ki piloz yani ihtiyacı kesin nemine بكذا دستي خوش خو إدارة خوب يعني مرم كذا ها بني مگو هناك كاستبيجن يعني مادام أرمانش ورقرتنا علم دينية شو حمو كردن تركيا بتركي دزانن وحمو كتابة إسلاميجي جل كمان هاتنا تركي كرن تركيا وان ميدانه هي رسالة جي بتركيا جلك بيرمن رسالة نورجي دبجة زمان Risaleyan bi Türkiye yani un Kürt çima mesela Kürdi çi yani hem Kürdi ne kuyunun deçi bibe hem hama bi Türkiye bi zaman evi resan kuyunun em dine kuyun bibin em Armanca kuji hasıl dibeci bi dest bixin li ser ve yani gelek mirov hene wahat fikrin
yani Kurdî nebe bi Tirkî ve yani bi zimanekî din be dê çi bibe? Em jî mesela milletê Kurd li birayê xwe Müslüman dinêre. Birayê wan ê Müslüman mesela Farisên tamamî kültura İslamê tercüme zimanê xwe kirine. Birayê wan ê Müslüman Tirkin tamamî kültura İslamê tercüme zimanê xwe kirine. Eger yani hewcedarîkî wiha tune biya ji xwe tam medresê wan zimanê fermî têne Erebî bû. Herkesî dixwand bi Erebî dizan bû. Çima van birayê me Müslüman tercüme zimanê xwe kirine? O milletê din jî yani xeyên ji van her du millet de milletê din jî pirin mesela milletê mesela İngiliz veya mesela Fransa veya Alman hatta beri Türkan kitabı İslam'ı, kültüre İslam'ı tercüme zamanı hukukuna havayı ko yani edzanım. Gelek vara da peşya Müslümana da van tercüme kirne o şey istifade kirne. Kitabı Müslümana birine üniversite xuda, medrese xuda, mektebi xuda dana xwandin ji adaleta İslami, ji biratiya İslami, ji eşab bêjim وكهمية إسلامية استفادة كنا ولو إيمان وباورية وان كنا بجي فقط جيانا خو لقونا إسلامي حياة كنا مسلمان جي مثلا تمامي أثري إسلامي وكي ملت فارس وكي ملت ترك مثلا ترجمة زماني خو كرنا ملت خو بزماني وان جمارة ذي مسألة راحت كلنا يعني أساس o bir sebep bu parasına zamanı var. Yani ev hareketi tercüme, ev hareketi kitap nefsandın zamana da dibe sebebi parasına zaman. Zaman nimet ki Khudaya daim millete. Her millet yani zamanı içid ve bir abi be Khuda vi zamanı nimet olarak dahi. Vakta mesela Khuda nimet ki ilmerin bike gene merin jüvi nimeti yura teşekkür bike. Teşekküre mesela nimeti zamana çiye hizmete ve zmaniyeti neyli hunda bebe. Yani neyli hunda bebe. Vakta kute hizmet ke jüvi zamanı khura tevi zamanı khud dini khud ani teda mesela vel garande zamanı khud o bu zamanı milleti khud dini vanşuan ragu teşekkür yani teşekküre ve nimeti khudat ki yani vakta kumer teşekkür ne ke كيم دبا نعمة واتاكم عرف تشكل بك زيادة ببا زيادة بونا زمان بچيه بوالغارا كولتورو كتابة ببالوي زماني با جبوك زماني مل جي بپیش ده هلا راست شخوا سيدا Bediüzzaman jî di Hatimeya Dîwana Harb-ı Örfî da wexta behsa ziman dike Seydayê min dibêje ziman qederê her tiştê ku mirov bi zimanê maderzat, zimanê zikmakî werbigire, her wekî mirov tiştekî li ser kevirê binivîsîne. Ew oyinde وكي نقشي سنكبره راسته yani ji bo fêmkirina peyama Xwedê jî, peyama dîn jî riya herî hêsa, riya herî baş ew e ku mirov bi zimanê xwe bixwîne. Çünkü zimanê mirov şîrîn e, parçeyek ji hebûna mirov e. Yani eger ew xwarê teblîğa dîn di vê çarçoveyê de bifikirin û hemû Kurd jî di Tirkiye najîn, ne wisa? Hemî jî bi Tirkî nizan. Yani di vê ev peyam eger baweriya wan pê heye bigîje hemû însanan pêwîst e bê kurdîkirin jî û bigîje xizmeta van însanan jî û em kesek ku di vê şiûrê dane ji bo pêşxistina zimanê xwe divê em zimanê xwe di hemû qadên jiyanê de milletekî Müslüman e baweriya wan bi dîn gelek e evê xizmetê divê em pêşkêşî xelkê xwe bikin. Em valahiyekî nehêlin. Yani eger em wê valahiyê bihêlin ew biçin ilmên xwe yên dînî ji zimanekî din wergirin îca ji Kurdî dê pişekî dûr kevin ev jî ez dibêjim ji bo me dê tiştekî xirab e. Ne wisa Seydem? Fadat Kur'an'a pîroz da dibe وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ yani Xweda tamamî peygambera bi zimanê qewmê wan ji wan re şiyan diye. Yani wata ku mesela
پیغمبر زمان ملتی خو نظام به نکاره وظیفه خوب که جبوک وظیفه خوب که خدا جوی ملتی بزمان وی ملتی پیغمبر جوان رشیان دیه ای وقتا مثلا پیغمبر مهات ایدی بله از باور دکم وشان دوسا قطبونک چه بو هیویت کم وگره سیدا اون دنگی مو وردگرین یا نه حتی سیدا وگره از پیشه که مجاره تمام کم هلبته وقتا بحثا وید کن براستی مجاره که گله گرینگه حیلک بمن لمته کرن تایبەتی دناو دیندارە دا کێشەیەکی وهایە دەبێژێ تو فەرقا زمانێکی زمانێکی din tuneye hemû ziman alavin ku ev di nav çepan de jî demekî pir dihat bikaranîn mebes jî îdeolojî bûn ziman alav bûn îca tu wî zimanê ji kîjan werbigirî çê dibe Dinama ümmeti da wê wazîf Sêla dengê te tezat tu dikarî wan gotinê xwe serî da bibêjî keremke yani bu peygamber dibe aleyhissalatu vesselam dibe ulema u ümmeti veresetul enbiya ulema ümmeta min varisi peygamberane varisi peygamberane çünkü peygamberi beni hatına peygamberime herkes cümlet yakura hatiye biye peygamber peygamberi ama ne cihan şumul biye yani biçi zamanı zam bu ne peygamberi jüvi milleti ra gotne jüvi milleti ra mesela mesaja Xuda emri Xuda fermanı Xuda jüvi milleti ra bi zamanı wan jwara gotne ulemay ümmeta peygamberci aleyhissalatu vesselam jiboko milleti buna ümmet geleken gerek zamanı wan hene jabudun cudane her milleteki kutera alimeki İslam irade اوجی گره بینا پیامبر بنی اسرائیل کدوم ملت خدا وظیفه کردی اوجی جوی ملت را وظیفه بکه جبو که شعورا ümmetiye جی اساس به شکرن ümmet ittifaka milletaya ne yek milletiye ümmet ittifaka milletaya yani millet dini koyindiki bavra ittifak dike jibona ko nizam düzen peygamber aleyhissalatu vesselam tebliğ geriye dinama insana da bici bikir bir amel bikir. İca kutu mesela zamanı halkı bu an bidi jbir kirin tek zamanı şey biki ev yani din ra oknine uçmuş naba yani din karşı bir havaya tek zamanı tine de evkeda di İslam'da da yani pır zamanı heye o alimi van zamana şey gere vazifa dini biginin van milleta fakat pişti ku mesela hevu din kabul keden Müslüman bun gere ittifaka hoji şey bikna. Rast Seyda İcan ben ser tercümeyin Kurdiyen Risale-i Nuri dama kovara nubahar derket emdibinin salın noti da pişti derketina kovara nubaharı ku prani jaliye peyreve Bediüzzaman ve dahat derxistin yenvan en kur emdibinin çen Risale-i Büçük hatim var gerandır. Risale Biratiye ve Risale-i Kuvvete ya Vinavi. Paşe salın 2000 ev henekidin zeyretir bun. İca meseli da ve ne da bu nasandın ji untikarın hem biçeki çiroka xoj mera bibêjin. Un ji meseleyin Kurdi perwerde bune. Kengi ev hatı şevek van berheman yani beşek şivan berheman bikin Kurdi ev kengi de şeveda despekir. Tu pişeki xojî bidî masan ve proje yapar. Az halkı yani mea farkine me o eşrabı müşgunde sedakhne me
بينا زاروكي كرد لگند خدا مدايه و از ناف زاروكي گندم مزم بومه بابي من رحمتي رحمة خدا ليه بدسه مدگره مدوه با سيدا كي مرده خوندن دوی لبرا بخوینه مجي خونده حتى كم إجازة استان با سيدا منا محمد شريف حلدويم بي إجازة استان الباري از پاشه بوم امام گنده کی من مدرسه وکر درس فقیه دالوه داری 3-4 سال در باس بو از هی genç بوم عسکری نکر بوم از شوم عسکر ایجاب پشتی کم وظیفه عسکریه کر از هاتم ایدی انا شوم گنده ملتیه من فارقین دکان کی تجارت وکر حتی راشی موفق نبوم 3-4 ساله از کردم بنی دی پاشه بدست عملت صنعتكارية من تعمير ساعاتها كر حتى جماعة قلتن ملا إبراهيم ساعات شيء أقوي مشغولهم يعني هسا باشا بجداري مثلا امتحانات بو 1986 هذا أزبوم إمامك فرمي يعني ديار بكر فقط رسالة نور 1963 چارا دا ناس کرد سیدا ما روی نیف ساعت درس هم مرداش رساله نور لباوی ما همن مکتوبات گشتی yani Osmanlıca mektubat qadan diye ve jüye gaveda mektebe risale nur stan diye lebamın hebul yani zaman fırsat eviyan mutkhande paşa bu imam fermi hizmet kir دور 1995 da جماعة شيء بقول ولا يعني از أودكم از يعني وقت من هي درس مرصف يعني هوانا شيء ما بهملا كتاب دخان ده فقط از رسالة نور ترجمة بكم يعني شمكي بكردي من ندي وحطاوي شاخي واني مكتوباته sözlerim tercüme Kürdi kir az hedi vazife davum paşa az emekli bu işte emeklitiye devam kir mesela asar-ı bediye işte bejim mesneviye ustad bediye zaman avana verganan da Kürdi بله چندێک شێ چاپبوونە سەیدا حەسەن هاژوان حتانها أبي شابية مسنوي شابية فقط آثار بديعية أو جي مداية زهرا يا إنجيلغي ويا محاكمات وحشر رسالة سيوان أبي جي دارخن يعني أو بكن شاب بكن هي نكرنا من إشارة الإعجازة ترجمة كريه أشابه قزل إجازة أستاذ مترجمة كردي كريه أو جي مداية شابخانة هنا حاضر يعني دشخون لتيها كشاب بكن واني يعني أنا شيء أبيكو يعني إجا نرسالة نور مترجمة كريه مثلا قلستان الشيخ سعد شيرازي من شرحة كي كردي جرات شيء كريه وأشتاب بيجم حياة پیغمبر محمد رسول الله أو يعني من ترجمة كريه أو جي مثلا عاتية شاب كرن أو يا سيدا كتاب أوي شاب كريه هم شرحة قلستاني هم سيرة پیغمبر عليه الصلاة والسلام هر يوي شاب كرنه يكجي مثلا مذهب إمام الشافعي دا هدية الطالبين هي فقط مذهب إمام الشافعي أوجي من والقران دي كردي كتاب فقه أوجي عطية شاب كرن يعني سيدا كتابة وي شاب كريه أنا شي مثلا پندی عطار هي فارسي أو يعني مثلا پندی عطار أو شي مترجمة كردي كريه عندك ما يدقده أو شي وديوانا ملاي جزري أو يا مترجمة كردي كريه شرحة كي كردي جران نفسان ديه أو يا جي هناك يا شاب كرن أو يا من سي دفتر دانا ملاهادي أو سيدا كتاب أوي از بدست نفسینم bilgisayarı da nizanım benimsin او iyice perede de ba bilgisayar ki denevsine yani bu Arabi
او يجي ان شاء الله جنيزي فاوجي او يدري Maşallah Seydam gerek böyle evit kim hizmet ve devam kin ica yani prani gelek kes ser zamanı Risale-i Nur'u çek Türkiye ki Serdama Osmani Türkiye ki tekele yani teda Arabiye'ye Farsiye'ye cana henek ezebecim sentaksa Kurdite de heye ve dema geran zahmeti dikşant yani weşçi istifade kir formasyona veya Kurdi çava bu yani gor Kurdiya modern weşçi istifade kir. Yani un çi tavsiye vargerant مب كردية جندية كريه يعني مودرن نينه كردية بزماني دايكي مش من كنت شيء كلمة بوي كردية مكريه أساس رزمانية كردية النظام من نخون ديه يعني ها فقط إيه كنت خوينن دبيت تخوش كريه إيه النظام أويا يعني تفهم كده يعني كردي كي اوكي كرديا ما وقتاك مثلا الجند بو دجند مدى ايكو بتركي زانبي حكي دحم مربها وانتنا وين تم كردي خبرنا جوي كرديتي يعني من او هي كربو او كريات ترى كي ماي محطه انا يعني ما تشكي شيء بيجا ولا ازوي تشكي شيء كم قالت ترى كي ماي شيء نبه قال ما تشكي شيء نك يعني وقت ما شيء مگو احتیاج ما به کردیا هست. herkesin nefsine به ترکیه adına perverdekilen pişti salı noti dama mesabetin kalemi به ترکیه de fikirin bu Kurdi dilinin. Loma gelek şu an tünüz an için yani jiberli Kurdiya tekine اویاد ناو کردیتیا مدا تنا yani zaman edin mi tercüme ne kiriye müçü zanı bir evi gotiye öyle hani kemasi muhakkak hani evji jiberku ezbejim kemasiya Kurdiya hereme bu nesle peşden inşallah insanı gayretli eyvan o kemaya tamam bakın avane yani peşketin evku mesela hangi temel davacın edin sen bina çetkin ha fakat mesela eftiştik ana emraknetken em dibêjin mesela ulemayê me berê mesela kitêba bi zimanê xwe nenivîsandine tercüme nekirine hîkaya nenivîsandine hesabê evana ana jî em wisanin em nanivîsîne yani mesela herkes duwarê pisporiya xwe da mesela mühendis doktor hesabêjin coğrafyacî mamoste kakî eser nivîsandiye ku em bêjin wela vay vanêhanê vay devrim kirin eşan bêjin pêş da çûn yani kes tişkî nake ana jî kes tişkî nake ha bi rastî sêda neku di nav seydan me da gelek kesên bi gîret hene ji vir salek du sal berê seydayek hat oda me di temenê we da bûn wî jî wekî we gelek nivîsî bû dahat kursa zimanê Kurdî ji bo rastnivîsîna Kurdiya modern hîn bibe di vê salê xwe da milhember ve gîretavi yani hestekî acib bimra çêbû gelek ciwanên me hene gelek derfetê wan hene ew sêda yani 6 salî bihuran diye hîn jî kêmasî xwe da dibîne ji bo pêşxistina zimanê xwe yani bi min numûneyê îmtîsalên kesên wiha hene hatine gîretê kesên wekî we yani dibêjim gelek kes hene dibêjin ya ji xwe teqawut bime ez ê biçim mala xwe de razim çi îşêm ji vana hene belkî ji bo ciwanan jî birin modelek ji bo ew jî bên gîretê herkes di qada xwe da dest bavêje qelemê lewra pêwîstiya hîmmetê heye di vî warê da yani dibe herkes ve herkes qada xwe da piştgirî bide pêşxistina zimanê Kurdî herkes duvarê xwe da herkes de mesela pisporiya xwe da gene tişkî bike yani mervikê nikare temamî tişta bike her insanekî de alî xwe da mesela kitêbekî çêke serwetekî mezin mesela merv kar dike fakat nayê dîtin xwestka bata dîtin yani em mesela Seyda Mala Ahmedî zivîngî yeteriye bi Erebî ew dîwana mala şerh kiriye
بله اویا جی مثلا پاشیا دیوانه دا او جی به رخنت که دوی علماء ما مزن چه بونه اسلامی را خدمت کرنه خلقی وان ناس کریه و تو کسی مثلا کردی او نکریه مثلا اثر کی نه نفسان دیه ایجا من وقتا که شرح دیوانه چه که مگو سینا تجی نکریه تجی عربی چه کریه تجمع کردی چه yani teji her mukriyani seyda ve kemasiye tamam kres 1960 da Viji şerha divana melay bu Kurdiye sorani nivisiye ji seyda zivingici sud ve yani ez hertim ha eftişte şemin sistem metodolojiya nefşin modern و ez bibêjim ew hakimiyeta Kurdiya gundiyan ya we divê bêba hevdû seyda ev her du wexta bêba hevdû ez kim de Kurdiyekî xurtir baştir derkeve meydanê belkî ji bo tercümekirina Risaleyên Nûran jî pêwîstî bi komisyonekî hebe yani her kesek ji qadek cana hinek îbare hene ez bawer dikim ji ber ku ve medrese jî xwendiye hûn zimanê seyda baştir fêm dikin çünkü formasyona ve kêm zêde yek e ji bo tiştek mirov baş tercüme bike divê wê kulturê jî baş bizane yani kesên wek we hûn ji wê kultura medresê we baş îstîfade kiriye hûn dizanin ji vî alî ve yani ji aliyê fêmkirina zimanê seyda ve ez dibêjim tiştekî gelek baş dibe yani zamanı seyda zamanı yani demavi biye. Esa vakta Osmanlı'ya da yani tarzı akıftını tarzı haberdani usaviye. Fakat üstad tişki nu aniye. Yani tişteviye nu eve kuvi zamanı mesela kiriye hizmeta din. Yani mesele din pedaya ifade kirin, mesele mesela imanı pedaya ifade kirin. tarzı haberdana ustad jî ana kitêbê Osmanlîce ku hata meriv dixwayîne meriv bîna ustad wisa aqilcî nikare bixwayîne ha yani têna meriv taqilmîş dibe feqet ustad yani wisa xweş daye îfade kirin dîger ku cimlî wî dirêjin dîger ku mesela terkîba wî pir hişk jî feqet yani pirî wî meriv dizane ama hinkî tişt hene gerek evki komisyonu yani çend insan bigin hevu dini mesela wan tişta halu fasıl bikin ev yani insan ki biseri xun nikare wan işa yani bitene bika yani esas tercüme Risale-i Nur yani abi ku mefhem kiriye gerek se çar insan daima bigin hevu dini mesele müzakere bikin bu xeyne o kanaati xo cev rabbi jinu he tercüme bikin çünkü yani ehli mektebi divir da pişkiri bir ne vasıydı? Jibok tamam ve yani ya bu sani be kim dimine yani esas. Böyle seyde daviya bernama xwe eğer dive müjareda gotine ki ve davi hebe ser Kurdi xwendina Risale-i Nurê yani tercüme ve şiiretin ve peşniyazın ve hebin kelamkin. Valla yani tiştê ku ez yani dixwazim bêjim yani demame da yani tu imkanekî ji vî milletê ra ku mesela bi zimanê xwe xeber de binivîsîne nizam ew betine ana elhamdülillah di zanîngeha da ewkê wan vebûne beşê wan vebûne talebe çê têlatên dixwînin di televizyona da mesela dersa Kurdî tê dayîn evya gene her insan gayret bike ji hînbûna wî ra o piştî ku hîn kir jî tiştekî bike yani meriv hîn kirin bi tenê kafî nîne ha yani meriv piştî ku hîn kir gene tişkî herkes meriv hikayekî tercüme bike mesela romankî tercüme bike yani şart nîne ku mesele dînî veya kitêbê dînî bi tenê tercüme bike yani de alî dîn de hawê ku ustad tenî te jî bû yani insan gene dipar ve alîkî ulûmê dînî alîkî fenûnê medeniyet ve çünkü tayb parkî nafire fakat ku mesela alî dîn da
زانینا وان و گرنگیا وان هەیە ئەو عالی خدا برا خزمەت بکەن عالی فنون داژی ئەهلی فەنێ ئەهلی مەکتەب و ئەهلی زانیگا گەرە بێ ئیشی يعني حتى كشوان به هر يكي تشتكي بك مرف كي نقالة تمامي تشتا بك هر إنسان يكي تشتكي بك مثلا كتب خانه يكي شهد با زمان كي هندك دا إذا خدا تمامي بان ملتي ما بان إنسان ما أبي بكتنا بيري إيكو في خدمت يدكن وان موفق بك دريا خيري دا دريا باشي دا دريا عدالة دا دريا وكفية دا كان نصيبي ما قشتاين يعني إنسان نه حياتك وصانك إنسان تدا له ودن خا راح تسن بكان أو بكان مثلا حتى شيء كده شيء تبي ولا قلب قريزي ضربات كله دمرات الشقة حياة نهي جايك مال في الحق هوالي خبك يعني مال الحق هوالي خجي أن أصبقان دا خناز بك وزماني واجي جوانا نعمتي خدا ببينه وبهبو دون مثلا باوريا خو بكنيك اتفاقا خو شيكن دين الدنيا خو مسعودانه درباس بكنا تمام بشي دبه بعدالته بوكاليه وتشريك وتشخاط خوازي جمالي خراجي بخوازه پیغمبر مدني عليه الصلاة والسلام دبي حتى تشريك وتشخاط خوازي جمالي خرانه خوازي دبي ايمانتنا كامله يعني جبوك ام بخدي ايمانه كامل يعني ام تمامي انسانا بشرشوا يعني واندا وكي خناص بكنها مثلا الشوا جملتي وحاز كم زماني وحاز كم ديني وحاز كم عيني ويتشتي هواني مش حاز كم أزجنا نورمال ببينهم يعني أوجي شمتي حقي وياه بله سيدا ساعتا تخش صحبتك جلك خوش بود استفاده کردید امو تماشاوان صحبتا سيدا استفاده کردن راستی را داوید اجی تو بجم وقت بشتارکی و برنامه جارک سری دا اف چافکانین من دینی دوی کردیه کی باش بین ترجمه کردن بین ورگران جبو پیشخستنا زمان وکی مسئله دا جگو تنه دقادک دنابه و حسکرنا زمان جی سلوگانو بگوچنا زمان ما باشه ام مغدورون ام وحانه بویجینابه gelek tişte ku destê me dikare bêkirin û em dikarin bikin ez divê baweriyê da me ku em nakin û bi taybetî ji bo berhemên Seyda jî di serî da peyrevên Seyda divê bizanin yani yê Kurd berhemê wî bi Kurdî bixwînin em eger bixwazin zimanê xwe bixin bawayekî suruştî tabiî di jiyanê da bikar bînin divê em hemû qada da bikar bînin yani edi pevîst nake berhemên Seyda bi Tirkî bixwînin madem em Kurdin û Seyda jî piranî mebesta wî ew bîye ku Seyda jî kerem kir ku xwestiye Risale-i Nur bigîje hewariya Kurdan divê bi zimanê wan be û ta ku em vê zimanê ji teqereqên sloganî xilas bikin bixin nav jiyanê yani çawa ku 100 sal berê zimanê me di nav jiyanê da bûn lê mixabin niha zimanê me bi taybetî li bajaran ji jiyanê qut dibe dibe zimanê elîtekî Kurd ev jî xetereyeke metirsiyekî pir ciddî li ser zimanê me herkes divê ji aliyê xwe hîmet bike ta ku evî zimanê em carekî din vegerînin jiyanê û wek yek ji ayetên xwe da ew jî xizmeta xelkê bike xizmeta mirovahiyê bike di dawiyê da şevewa hemiya وقتی مجی تمام بو سرناوی خواه و سرناوی سیدا سپاسیا و همیات کم ببینند خوشیده تشکر